Di guna Fransa re. E. Pere çi bûn? Pere? Pere du quş nîv. Berî du quş nîvan tu gihîştî kî? Du quş nîv. Û firingê zer li ser mişkê dewlet Sûriya. Cumhuriye Erebiye Sûriye tune bû? Na. Dewlet Sûriya bû. Erê. Ha, tu vî gihîştî kî? He? Tu gihîştî vayî? Erê gihîştime kî. Ha, emrî te çiqas e? Emrê min hîst sal, 116 sal e. Vî gundî te got çar bira lê hene, kî û kî ne? Malê me mala Hesê Hecbekir. Erê. Û Husê Hecbekir. Erê. Û Şêxê Hecbekir. Erê. Mestê Hecbekir. Hin ê Kobanî bere çend mal hebûn? He? Kobanî. Kobanî te hewdik bide hewdi te hewdi dûrê sed mal hebû. Ganê ereban, ganê mişiran dûrê sed mal ya hebû ya tune bû. Te hewdik. Kobrî û mixar av bina diçî text bû ji kobrî wê de bajar bû. Tu ji ber ke tu dibî ez sê cara çûme Mimicê 60 kîlometr. Tu bi meşê çûyî Mimicê tu çend saetan digihîştî kî? Neh saeta heta ferê çorbir çûm. Erê. Neh saetê meşe çûm gihîştime Mimicê. Nimê sibê min li vir dikir, nimê esir Mimicê dikir. Te got pere tu gihîştî qurşekî. Du qurş nîv. Qurşekî. Erê. Qurşekî, du qurş nîv, firingê zer û hew. Û Mecdî. Mecdî ew va Cumhuriye Erebiye Sûriye ser pera tune bû. Na. Dewlet Sûriye. Dewlet Sûriye bû. Erê. Erê va ê hûn ku diçûne bajêr û dihatin û çi diçû dihatin? Î meşe diçû, meşe diçû dihat. Î ku hespê çû çû xera xwe dikire xwane du firing danê kî. Min re jî av da du firing danê kî. Ker dikirine xwane du firing didane xwedî xwane jî re ker av didan. Ker dikinê kî du firing danê kî. Û hesp û derdixist rib kadir dayî. Hespê min bi av de wîna ser çar rib kadir dayî kî. Ê ma wê çixê her kesî hesp li cem hebûn? Na, ser însanî însan tune bûn. Î pir xwedî ewa kere xwe kere xwe çûn kere xwe digotin. Digo filên kes nigekî hespê axwe ew çi merseleyê yonî? Digo filên kes nigekî hespê axwe ye çi merseleyê ye? Hesp nehate kirîn. Nodate kirîn yonî çor dibûne ortax yek dikirîn. Hespek hespa xwe kişand. Ben neke bin moşkê wê re girê de. Çi re wa hespa bikişanî? Rok hebe wa hespa bê dizî wa hespa kê dawî canê. Çitorî inu min dî ber dêlê kişandî mana kişandî ber dêlê we de girê dayî ben nekî. Te got vî gundî we bere çi diçand? We li gund çi diçandin? Me vî gundî me germê hevze diçand, germê bijêreş diçand, colik diçandin, nîs diçandin, wanî, nûx diçandin, wanî. Tu dibê di 1919 de Fransa hate vêr kê tu ji vir meşê çiyê cem Fransa ye. Wê çaxê eskerê Fransa çi dida te? Eskerê Fransa serê xwe nigê xwe şut, pardesûna xwe bandora du quşinî bi. Çima dem dikancî nevê dikancî ez hemû. Du quşino pere dana cim'ûne bikine çû dikêncî ha qandî Qandê ku wî dayê min niha ka bi 10,000 qandê kehke û şeker. Niha vî gundî mena xwe berî ku Xwedê te bidî va gunda hebû. He? Berî ku Xwedê te bide va gunda hebû. Erê erê berê berê. Wa ji Hecbekir de mayê me. Ji Hecbekir de mayê te got Hecbekir çar kurê xwe hene. Erê. Niha ji her çar kurê Hecbekir em bêj Hecbekir û çar kurê xwe bûn çiqas mal hê? Em vê gundê me şiyan kir heft mal bû niha bî ha çi zanî bî ji xwe de. Heft mal tevra tenê bû. Bîr Ereb ew jî kurê ew ê ne Hecbekir ne? Ew jî kurê Hecbekir. Ew bera rû bûn ve qetiyan çûn ew dira şêr. Ew jî rû. Bîr Ereb çira nêv lê kirine Bîr Ereb? Zemanda koçerê Ereb dihatine serê xew lê dayêtine gotê xirabî Ereban. Û hêşteyê xwe ji qûçê dikêran Qûçê hêştiran ne bilê kirin. Loman wa qûçê xerbî birê erbê re vêre dibê qûça hêştiran. Erê. Û li wer ke dewarê xwe av didane kon ser konê bîr kolandine dibê bîra ereban. Erê. He yanî nêvî gund ne bîr ereb e, gundî kurmanc e. Erê gundê kurmanc e. He. Gund gundê Hecbekir e. Gundê Hecbekir e. Erê. He. Te got tu di heyatê xwe de sed doba meşe çûyî Mimicê û hatî. He. 60 kîlometr. Erê. Dibê.